Li ser vê tawanê bêhtir em radiwestin me mêvandarê mamoste Fuad Elî ku endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye kiriye. Mamoste Fuad dem baş, spas ji bo beşdarbûna te. Di 17 saliya terorkirina Şêx Maşûqê Xiznewî em dixwazin bizanibin agahiyên çawaniya rastî lêdan û eşkenceyê hatiye çi ne, çi berdestê we ne? Sedemên girtin û lêdan û revandina wî û terorkirina wî çi bûn gelo? Silav û rêz ji te re û ji temaşevanê hêja re. Bi rastî dîroka Şêx Meşûq dîroka kurt bû lê gelkî zengîn bû. Yanî 2002 da de wek dibê hat naskirin, wek dibê di nav milet de û vegeriyaye û nerînî wî teybet hene. Û nasiya min di wê çaxê pêr çêbû bi rastî di mala Mele Mihemedê Mele Reşîdê Hilêliyê ez wî û Mele Mihemed bûn û Li cem me sê kes hebûn, Mela Mihemedê Mela Reşîd û hîna sax û Xwedê emrî wî dirêj bike û nemir mamosta Rifet, Stad Rifet Dawûd hebû, Mela Mehdî hebû. Em her sê wek grûpekî me em nêzîkî hevdû bûn, karê civatî me çareser dikirin doz moza. Wexta me û li mala Mele Mihemed dî, ez zanim Mele Mihemed û Ustad Rifet ev şexsiyatnî misilmanên vekirî ne, wek bi erebî dibê mutenewir in. Belê. Dan û stendin çêbû min dît ez li hember şexsekî din im yanî bi rastî gelekî pêşketiyê, ramanê wî kwîr in, nerînî wî gelekî zelal in. Ji xwe Mele Mihemed got were yanî ez bi naskirin pê da. Ji wê çaxê de danûstendina min wî çêbû, bû dostekî, ez wî weke dostnê berdewam me hevdû didît yanî. Gelek cara me hevdû didît. Şêx Meşûq şoreşek bû di fikra dînî de. Bi rastî yanî dixwest guhertinê mezin çêke, gelek kêmanî didîtin Musulman li ser dimeşin. Divê bê guhertin û ew û Merkez Dîrasat çêkirin wî û ev Diktor Mihemed Hebeş û hinek mutenewirînê din û xuya yî yanî anha Mihemed Hebeş berdewam e di vê nerîna xwe yî tenwîrî de. Li cem me Şêx Meşûx rahişt pirsa Kurdî di bi rêk îslamî. Ino îslam jêr dibêje, îslam dibêje divê berxwedanê bikit ber mafê miletê xwe di berî eyî miletekî de. Te zulma li miletê xwe dît divê berê tu berxwedanê di ber wê bikî. Û vaya kir simbolek ji xwe re û wê çaxê di wê demê de hûn dizanin yanî 2002 da Yekîtî pêşindan çêkir, Yekîtî pêşwaziya Stad Hesen û Merwan Uthman kir, gelek çalakî me kirin li şer'ê. Kêfa wî jêr hat yanî bêtir didît ev kar a rast e û ji me re digot, digot ev karê hûn dikin ew a a pêwist û tê xwestin. Di pê re 12 Adarê çêbû Şêx Meşûq hat xuyakirin wek yanî bi rastî wek berxwedanekî di ber qediya xwe de bilind, mezin, karekî mezin kir. Di wê fetra 2004 a heya 2005 a ew girtin sê tiştê mezin Şêx Meşûq kirin. 12 Adarê 2004 a hinek sefaret tanîn cem xwe û dişand du hereka Kurdî û digot tiştê xwe ji wan re bêjin. Yanî tê bîra me weke sefîra Swêdî a Sûriya û Libnan anî û em giş Tevgera Kurdî hazir dibûn û ji xeyrî wê hinek diplomasiyê din jî anîn. Ev li cem rejîmê xeta sor bû derbas dibû. In wext Yanî ji ber van sedeman hat armanckirin Mamoste Fuad? Ev yek jê yî. Min got sê tişt hebû. Ev yek e. Ev yek yanî Şêx Meşûq di vê ya de didît rejîm didît ki xeta sor derbas bû. Ya din çûna wî Nerwêj û ew Hîwar el Edyan û efkarê tê terh kirin guhertinek nû bû. Ew jî bêyî wan çû, bê bi wan bişêwire, bê nerînê xwe ji wan re bêje. û mewqifê xwe bi xurtî da. Ev do a sisiyayî bû sedema asasî di heştê Nîsanê de 2005 de yanî berî wî birevînin bi mehekê em di pêş me tebîna Nemir Ferhad Sebrî kir. Belê. Heştê Nîsanê bû tê bîra min. Wê çaxê xîtabek da, ew xîtab hûn giş pê zanin yanî agin hiqûq tuqel bilquwe û got çîroka Sumeyya anî. Bî mana ev muxaberatana dibê em tû ser çavê wan kin. Bû riya din me ew dît ez li em ez û Selah Remo em li Seydeliyê bûn ew ya me got doktor Te xetê sor giş derbas kir. Hayê te ji te hebe. Hereka kurdî ana tu li me dinere wek divê em xwe dibînin êg hinkî dinerînê xwe diişkin lê em nikarin gotinê te bêjin. Me te xetê sor derbas kir hayê te ji te hebe. Got welle derbas bû çû yanî nû ev her sê xal yanî Hazirbûna wî Mu'temera Diyan Nerwêj, dawa wî ji Suferaa û xîtaba wî a Ferhad. Ev her sê. Piştî van her sê sedemên te behs kirî mamoste Fuad, çawa rastî astengiyan hat, çawa hate girtin û piştî 20 rojan çawa termê wî em bêjin li Dêrazorê hate dîtin? Ez dixwazim vêya bêjim yanî Em çûn Munteda, ez çûbûm Munteda Atasî û me gotinek da. Wê çaxê ez û hevalê me yî berê li Şamê bû, Muhamî Feysel Bedir aniha li Elmanyayê. Şêx Meşûq ji me telefon kir got Salih Hecî Mehmûd Keftaro ya Selah bû, Selah bû belkî, Keftaro nan çêkiriye em dixwazin hûn jî bên. Ez û mamosta Fêsel çûn berî bê girtin bi sê riya. Bala xwe bidê heftê eyarê bû vaya. Dîsa em ştexilîn, tev diştexilîn, dîsa me tev da jêr got hayê te ji te hebe zerf ne musaid e. Yanî wed'ê te em bitirsin ji te. Ew lawê keftaro jî wilo got. Dû re ez vegeriyam Qamişlo, piştî wê bi sê riya dehê mehê Me'lûmat ji mir hatin di riya kurê wî Şêx Mûrad re got bavê min wenda bû. Me da dû, wî da dû, li wê de geriyan tune yê. Me Mihemed Hebeş re tiştek tune yê. Wenda bû. Wenda bû heta wek 31ê mehê bû. Şêx Mûrad îtîsal bi mir kir û Kela girî di qirika wî de ye go me bavê xwe dî lê me bavê xwe mirî dî. Çawa go me waye em ê herin li dêrê ew veşartine. Wexta ku termê wî derxistin baş eskence kiribûn yanî. Şikenandin jî hebû yanî destî wan de. Laşî wî şîn bibû. Taban nehiştin teşrîh bikin û çîk bikin lê gelekî iskence bibû yanî di wî warî de û bi vî rengî wan Şêx Meşûq kuşt û melûmatê me li gor tiştê gi ketin nav destê me û destê kurê wî muxaberat eskeriyê li paş meselê bûn. û taybet ew ê yek ji wan Mihemed Mensûra bijî. Belê. Wê çaxê Mihemed Mensûra belkî çûbû bûbû ê siyasî lê Mihemed Mensûra gotina wî nedibû di doy cem nîzam û însanekî haqid bû li ser kurda bi zimanekî nerm. Yanî bi dev tiştek digo û bi emel tiştekî di digo. Baş. Fe me'lûmat ge ino Mihemed Mensûra destî wî di kuştina Şêx Me'şûq de hebû. Dilovaniya Xwedê lê bê. Mamoste dawîn pirsyar, piştî 17 salan tu liv û tevgerek li ser astên navdewletî hatiye kirin heta ku em bêjin doseya şehîd Şêx Me'şûq Xiznewî were tedawilkirin û were şermezarkirin û kesên tawanbar werin sizadan û dadgehkirin yan na? Walla wê çaxê gelek kar me kir û li cem hêzê dewlî û ez dizanim ez bi xwe ez û Staz Fêsal em çûn li Şamê piştî wê yanî ev deh sefaretê giring me dan û stendin wê çaxê bi sefaretan dikir a Amerîkî a Brîtanî a Elmanî a Swêdî a Nerwîcî ev sefa Ferensî. Me danûstendin dikir û me çû me ji wan re digot divê lêkolîn çêbibe. Kurê wî zariyê Şêx Mûrad û Şêx Meşûq gelek karê baş di warê dewlî dikirin. Yanî çi malbata wî dikir çi me dikir kar nehat kirin yanî baş jî. Em wek Partiya Yekîtî heya îro jî em dibînin Şêx Meşûq yanî bi rastî şexsiyak Di dîroka kurdî de tê tesbîtkirin cara yekemîn Şêx Meşûq wek şêxekî dînî karîbû girê de hala wî netewî û hala wî olî bi hev dûr re û 2005 de çû Nîroza û cara yekê Tê Nîroza û got şêxekî ji mala Xeznewî tê Nîroza û gotinekê gotina dibêje. Yanî min dît xelk dihatin pîrek zilam dihatin bixwazin destî wî maçî kin wî nedihişt. Îja xwe çengî cilbabî wî dikirin maçî dikirin. Fe Şêx Mesûd zahîrak nadir bû mumkin e biva simbolek ji Kurdê Sûrî re lê mixabin rejîm berî me pê hisiya. Û mixabinya cuda hinek ji siyasetmedarê kurdî digo ew ê anha derxin û Şêx Meşûq bikin betel li cem e, gotinî ne di ciyê xwe de digotin û hinek ew bi hizbîtiyê ve girê didan digo mêrik hevalê yekîtî û îla axirî û ev tiştana giş tune bû. Lê Şêx Meşûq remzek bû, remzek bû di dîroka kurdî de mixabin zû çû. Belê. Gelek spas ji bo mamoste Fuad Elîko endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanê Sûriye gelek spas ji bo beşdarbûna te.